2014 işte dema ku DAIŞ'ê êrîş kir, piştî ku êrîşî Mûsil kir, Mûsil girt û piştî demekê dema êrîşî Şengal kir û êrîşî Mexmûr bike. Berî wê zaten miletê me ji ber ku ev milete miletekî ku hestê kurdewarî pê re ye berê de yanî ji çi şoreşo ji bo Kurdistanê rabî ku hereketekî ku rabî ji bo gelê Kurd şoreşê biket evî gerî gur îmkanê xwe harî karî dayê. Ew hestekî netewî ji yê kurdewarî pê re ye. Ji ber wê îşte ji bo ku DAIŞ wê êrîş bike ne tenê îşte em li vê derê ne em xwe biparêzîn. Ji bo ku em hev xwe biparêzîn hem gelê derdorê xwe, gelê îşte kurd e, gelê cuda cuda, netewê cuda ne, êrîşey ser me çêdibît. Îşte ew hest gelê me re hebî, ji bo wê ser wî esasî xwe rêxistin kir û rixmê ku çek nebîn, sîleh nebîn û îmkanê me nebîn jî ema gur îmkanê heyî çi îmkanê dest me de dest me keftin ser wî esasî xwe rêxistin kir ji bo ku xwe li hember DAIŞ'ê biparêzin. Dema êriş çêbî îşte yê ku teknîkê wan û sîleh û cebxanê wan, sîlehê wan yê giran jî heyîn, her hêzekî ku li vê derê wê demê hêzê ku girêdayî hikûmetê Iraqê merkezî hebî, hêzê ku girêdayî hîzban hebîn, ev îşte yê girêdayî Partî Demokrat, yê girêdayî yê Yeketî Niştiman û her her kesê berda her kes derkeftin. Rixmê wê jî dîsa gelê me xwe parast, dîsa gelê me li ber xwe da. Wê demê ew jî hatin berpirsyarê wan yê ku wê demê heyî îşte berpirsê Liqê 23 yê Necat Elî berpirsê Liqê du yê Partî Demokratî Kurdistan Elî Huseyn, dîsa Elî Silêman yê ku berpirsyarê Guvenlîkê Mesûd Barzanî bi xwe hemî hatin, wezîrê pêşmerge wê demê Şêx Cehfer hat, waliyê wê demê Navzad Hadî ev hemî di wê sûrecê de hatin li bazirgehê me yektir dîtin ku gerek em hevkariyêk bikin, em wek gelê Kurd giştî Em çi ferq û cudayê ne nakein û em spasiya we dikein ji bo vê hevkariya hewe û ji bo vê berxwedana hewe. Em bi hev re gerek biparêzîn. Dîsa birêz Mesûd Barzanî bi xwe jî hat wê demê hevdîtin çêbî, spasiyê kir, got em ji bo her tiştê hazirîn, çi tiştê hûn dixwazin em hazirîn, em Kurd în, birayê yek în, em çi ferqê naixînê, hedef û armancê me hemî yek e û Em çi ferqê naxîne navbeyna xwe de û em spasiya we gelê wargehê dikin ji bo vê berxwedana hewa û vê hestê hewa yê kurdewarî û goş nikeyê ve ew heke berê xeletî jî çêbibin, heke tiştê nakokî jî navbeyna gelê me de, navbeyna hîzban de çêbibin, em hemî yekîn, gerek em ji nikeyê ve wan xeletiyan derbas bikin, em pêk ve xwe biparêzîn. Ema mixabin ev heta demekî dewam kir, hindek dîsa derdorê Mexmûr jî Heta ku DAIŞ hindek dûr keftî ew ê me yê hevbeş çêbîn wê demê hêzê wê demê hatî yê Hereketê Azadiyê Gerîla û yê ku xwebexşê nav wargehê xwe rêxistin kirîn ji gundê derdoran heta gundê di binya Baqirtê derdoran jî êrişê çêbîn bi hev re çêbîn yê me û pêşmerge bi hev re îşte Yek mewzî de li ber xwe dan yek mewzî de piştî wê jî şer kirin bi hev re şehîd dan. Çima li vê derê bi sedan kîlometran ji Tirkan dûr e jî êrîş çêdibin û mixabin teyare li Hevlêr cihê nêzîk re dibin tên êrîşî me dikin. Li dewsa ku dengê xwe derbêxin van êrîşana şermezar bikin wekî tiştekî rewa tête dîtin gel wan. Ew dema ku sûreca teng çêbû İşte DAIŞ'ê êrîşî gelê Kurd û hemî gelê Rojhilata Navîn gerê herêmê kirîn û ji bo ku xwe li beramberî wê êrîşa hovane biparêzin destpêkê hereketê pkk hat li her derê li Kerkûk, Mexmûr, li Şengalê parastina vî gelî vê axê kir û di gel hêzê dî işte bi hev re me got yanî di yek mewzî de belkî Şehadet bi hev re jî çêbîn, ev îşte pêşmergeyê YNK'ê jî û yê Demokrat jî û yê hereketê PKK'ê, hereketê Azadiyê bi hev re xwîna wan yek mewzî de keft. Yanî ev li her derê parastin çêbû. Heta pêşengtiya wê zêdetir hereketê PKK'ê jî kir. Heta wan jî jê daxwaz kirin ji bo bên bo parastina vî gelî. Ema niha ev nayête bîra wan. Ji bo ku em hemberî van êrîşê heyî xwe biparêzîn. Êketiyeke xwe çêbikin, ev dema dev dem dema êketî ye, dem dema. Kongra netewî ye, dem dema yeketiya netewî ye, ne dem dema wê ye ku em berjewendiyê hîzbî û yê şexsî û yê malbatî bideyne pêş, helwesteke netewî em pêş bixîn. Ji bo ku em bikarîn hemî gelê Kurd û Kurdistanî biparêzîn, xwe bi hev re biparêzîn.